Û melaqêt partî û zirnabêjêt partî û ew kesên mistefîdin nav partî da bo te behsê kurdayetiyê ken û dê kawdanî êxne çarçovê dilsozatiyê da û divê dilê me yê nerm bît û divêt em tehemulê bikeyn û divêt em hosa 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 bîn. Belê eger hûn behsê kurdayetiyê biken û bi taybet jî serkirdayetiya partî û yekêtî demê Tangav bin an jî kêşek arêşek ji bo miletî peyda dibîtin, ew têne ser televizyona û behsê kurdayetiyê û kurdperweratiyê dikin. Bes ev rûke çinkî miletiyê muhtac e, tu berê xwe bidê yek silavî li feqîr û jarekî jî naketin. Eger hîn behsê kurdayetiyê dikin kak Mesrûr Barzanî an kak Nêçîrvan Barzanî an demê hîn behsê Kurdistanê dikin hîn behsê kîj Kurdistanê dikin, hîn behsê kîj rengê Kurdistanê dikin, hîn Bi rastî jî hîn kîş şermizarî ve van gotina dikin. Hîn behsê wê Kurdistanê dikin, ewa hewe em tê de hejar kirîn. Hîn behsê wê Kurdistanê dikin, ewa hewe 500 kompanya tê de heyn û bi hemî şêwazên yên yên dijminkarane û xebaset pareyîş nav destê Miletê xwe vekêştin û miletê xwe birsî dikin, hîn behsê wê Kurdistanê dikin, ewa hewe mamosta tê da bêrêz kirî, bêqîmet kirî, bêmûçe kirî, qerdar kirî, deyndar kirî, hîn behsê wê Kurdistanê dikin, ewê hewe ser erd û bin erdê wê bi xwe birîn û em hêlayne birsî û belingast welatekê yê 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 pirî gaz û xaz û û û û xizîne. Hîn behsê kîş Kurdistanê dikin, ewa hewe fewcê çeta li demê Saddamî nehêlayn û vê gavê hewe kirîne fewcêt melaqa û fewcêt mistefîda û fewcêt yêt yêt kure caş û û û melayêt yêt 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 turahat evêt ku mînbera Xwedê li li mizgeftê hêlay û çoyne di bin mînbera perlemanî ve ji bo çar filsa. Bi rastî jî eybeka mezin e evroke hîn behsê kurdayetiyê bo me bikin. Kurdayetiya hewe naête qebîlkirin. Kurdayetiya hewe ji evroke pê ve ne'let in li hewe. Kurdayetiya hewe evroke pê ve bo hewe naête qelemdan bi kurdayetî û dilsozî. Çunkî hîn yê miletê me rezîl dikin, hîn yê miletê me bêxudan dikin. Hewe ev milete yê teslîmî Tirka kirîş layekî caşê yê yê 96ê û hewe yê teslîmî Îranê kirîş layê caşê 66ê ve. Bi rastî jî demê ez behsê partî dikem ne ku ez behsê partiyeka dî nakem ew partiya dilsoz e. Hîç partiyek her çar parçên Kurdistanê ya dilsoz niye bo miletê Kurd. Û hîç partiyek her çar parçên Kurdistanê ji bo miletê Kurd ji rastî û duristî û kurdperweratî xizmet û xebatê naket. Heta vê gavê yanî em em hez nakeyin gelek babeta têk vedeyin çunkî ew babetê min nîne. Bes bila kes li ser hesêba hîç hizbekê xwe şerîf neket û xwe xebatker neket û xwe kurdperwer neket. Hîç hizbek evrokel her çar parçên Kurdistanê ya kurdperwer nîne û hîç hizbek her çar parçên Kurdistanê evroke bo miletê Kurd xizmet û xebatê naket. Mixabin. Tu temaşa ke Başûrê Kurdistanê ya çi kawdan da, ev Başûrê Kurdistanê yê ku me me milyoneka şehîda li ser day. Ne ne şerm e heta vê gavê em em di vî kawdanî da bîn an em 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 di vê di vê di vê rezaletê da bîn. Bes bi rastî jî bi rastî.